Sûrûdekî feminîst Las Tesis li dijî destdirêjî û tunditijiya li ser jinan niha li dinyayê de belav bûye û bi vê sûrûdê jin dakevin kolanan û qirqirina jinan protesto dikin. Lê Venezuelayê de feminîst hene. Feminîst riya azadiyê vedikin. Em ji siyasetê hatin dûrxistin û niha em dengê xwe bilind dikin ji bo parastina xwe. Di welatan de ku demokrasî tê de tê bin pêkirin, ew reşa mafê jinan dixe metirsî de. Kadına yönelik şiddet Tundûtîjiya dijî jinan li seranser cîhanê zêde bûye. Bi taybet diwan welatên ku tepeserkirin zêde ye, tundûtîjî jî zêde dibe. Li diş ew tepeserkirine, jin dengê xwe bilind dikin û ew têkoşin li cihekî de namîne. Belav dibe, me ew çalakiye bi tevgera MeToo de dît. Niha em çalakiyên jinên navneteyî bi saya dansa jinên Şîliyê de dibînin. Jin di yekem xwepêşandina Şîliyê de dadgeha tawanbarkirin ji ber ku ev piştgiriya tecavüzkar dikin û pir caran jin tên tawanbar dikin ji bo destirêjiyê seksî. Ji ber wê jî jin di vê sûrûdê de dibêjin ez dikarim her tiştê li xwe kim, lê tu nikarî destirêjiyê li min bikî, tu tecavüzkarî. Es por una cuestión de género. Piraniya destirêjiyê nayê tomarkirin. Ez 22 salî bûm, rastî destirêjiyê bûm, lê min ew gilî nekir ji ber ku ez bin tesîra alkolê de bûm. Niha ez 54 salî me û naxwazim keça min û hevalê wê bêdeng bimînin. Dengê xwe bilind bikin. Sûrda feminîst Las Tesis di zimanên Tirkî, Almanî, Fransî, İngilîzî, Portekîzî de hatiye vergerandin û jin di nav wan welatan de daketin kolanan. Lê li Tirkiye polîs êrişî jinan kir. Kadınlar vazgeçmiyor. Hûn dadgehan jî li dijî me vekin, yan me têxin zindanan jî. Xema me nîne, ji ber ku em dizanin di encama vê têkoşînê de bêhtir jin wê jiyan bikin, jiyaneka azad û wek hev. Dansên jinên dinyayê û çalakiyên wan li ser medyayê civakî de belav bûye. Sosyal medya artık Mîdya civakî ji bo jinan bûye amûrekê di nav welatan de. Jin bi wî awayê piştgiriya hevdû dikin. Têkoşana xwe, heresê xwe ji cihekê dibin cihekê nû. Mîdya civakî hêzê dete jinan û wan wêrek dike. Dema jin dibînin çalakî di cihekî de çê dibin, li dijî tundûtîjiya li ser jinan, ew ê jê sûd werbigirin, wêrekî diyar dibin. Rola medyayê civakî ji bo xwepêşandanên jinên navnetewî de rolekî giring dilîze û jin li dijî qirqirinê û azadiya xwe dengê xwe li her qadan de bilind dikin. Rûken Işık, Dengê Amerîka, Washington.